Ez ê careke dî vegerime cem helbestvan Mişel Osman ku niha bi min re ye. Mamosta Mişel dem baş beriya hemû tiştekî. Eger ser kar û çalakiyên ku deh di festîvala helbestê de hatine birêvebirin, hatine lidarxistin bike, ew festîval çi bandor li helbestvanên Kurd kir? Dem baş, dem baş. Silav ji bo te û temaşevanê Ark TV. Gelek spas. Qurban do duh bû 27emîn Mehrecana Helbesta Kurdî li Sûriyê li bajarê Qamişlo li dar ket. Ew helbestên ê ku ji komêtiya komîteya nirxandinê re hatibûn 41 helbest bûn. Belê. Lê kesên beşdar bûn 34 kes beşdar bûn. Heft ji wana nehatibûn. Rewşa wan çi bû em nizanin. Lê ji wan hefta jî yek hazir bû lê lê helbesta xwe nexwend. Bahana wî çi bû got ciyê rûniştina wî nexweş bû çima li kursiyê paşî bûn. Bi her hal helbest helbest hatin xwendin, helbest jî cor bi cor bûn. Him netewî bûn, him evînî bûn. Tişta herî balkêş di helbesta de Wekû wekû nirxandin îsal dor çar helbestê pêlewaz jî hatin xwendin ew pêlewaza helbesta resen şeş jin jî beşdar bûn. Belê. Û her her çend helbestvanek helbestê xwe dixwendin navbirek mozîkê jî hebû. Hunermendên beşdar jî hunermend Beha Şêxo bû, Sead Ferso bû, Fewaz Bavê Dilo bû, hunermend Masûm Şikakî bû. Wekû navbir yanî her çend helbestvanek navbirek mozîkê jî hebû û stran. Belê. Baş e mamosta Mişel yanî çend helbestvan tê de hatine xelatkirin di festîvalê de? Belê mamosta ew mehrecana helbesta Kurdî her sal nivîskarekî ku xizmeta wî di ber ziman û wêjeya Kurdî û helbesta Kurdî de heye em wî heldibijêrin wekû komîteya a mehrecanê tedî endamê me li bajara tevî hene. Her yek navekî heldibijêrê û kîjan nav bi ser dikeve ew xelatê werdigire. Lê îsal du xelat me dan. Xelata şanaziyê a salane ji nivîskar û helbestvan Îbrahîm Qasim re bû û yeka dîtir jî ji nivîskar Qasim Mer'îka. Ew jî ji ber xizmeta wî di ber Folklora Kurdî de, di wêjeya folklora Kurdî de. Ew jî wek xelata a rêzgirtinê. Belê. Baş e mamoste Mişel yanî li vê derê ez dixwazim tu wê çendê bidî xuyakirin weke helbestvanekî Kurd. Yanî nameyên sereke ji rêkxistina vê festîvalê çi bûn? Yanî armancên wan, nameyê ku weşiyandin ji bo gelê Kurd û nifşên û çi ne? Belê mamoste me anî ziman yanî bêtir xizmet yanî ev 27 mehrecan li der dikevin ji not û siya heta niha bêguman ji not û siya heta niha ne nabe 27 dibe 29 lê du sal wilo pirsgirêk çêbûn mehrecan li dar neketin ji not û siya de armanca vê mehrecanê xizmet bêtir bêtir ji helbesta kurdî re yê. Wekû pênasîn, wekû ji bajara tevdî beşdar dibin, miletê me helbestvanê xwe nas dikin, bêyî layengerî, bêyî. Mamosta? Belê mamosta. Gelek spas ji bo mamoste helbestvanê Kurd Mişel Osman ku tu min re bûyî. Gelek spas.